Yanî berî gişkî em kan bêjin ev bûyerên li Dêrezorê hatin qewimandin bi rastî pîlanekî dewletên herêmî lê hene di serî de Îran û Tirkiya û rejîma Beşar el Esed. Yanî Merîkanê vê bi hev de girî dê çira bûyer di vê demê de Ew dema ku Emîrkan biryar da ku em ê sînorê Iraq û Sûriyê seramser bigirin û em ê pêşî li hêzên Îranî ya ku rejîma Sûrî deste destan dest yanî pîştgîriya rejîma Sûrî dike em wê rê qut kin. Te dît pişt re ev bûyergî bi hevdi de hatin girêdan. Gava ku îro merî li ragihandina giştî dinêrê çi a opozisyona ku nav li xwe dikin opozisyon a girêdayî bi Tirkî yan Ê rejîma Sûriyê hemî kes dixwazin bîtir defê jê re lê dixin, bîtir gur dikin agirê vê meselê. Lê di bingehê wê de bi rastî girêdayê ev biryara ku Amerîkiyan standî ku em ê sînorê navbara Sûriyê û Iraqê ê ku çetayên girêdayê bi rejîma Sûriyê û ew kesên girêdayê bi rejîma Îranê ê ku di Sûriyê de destê xwe fere dikin û dixwazin rejîma Sûriyê bi dest xwe xistinî, dixwazin rê li pêşiya wan bigirin. Îro ev bûyer û rastî jî berê jî hêzên wekî Meclisa Dêrezorê yan leşkerî berê de pirsgirêkên xwe hebûn. Qesed dixwast ew pirsgirêkan rehet rehet kan bin belkî çareser bikin. Lê bi rastî di vê dawê de piştî bûyera Amerîkiyan jî hinek cihetan xwe gihîştandin ev berpirsyarê Meclisa Dêrezorê Eskerî a nêv lêkirinê nêvê wî a bo Xewla ye. Bi rastî wana xwestin tevhevliya tevle heviyakê li va herêmên me ku aramî tê de hene çê bikin û li kêleka wê heta roja îro jî bi rastî çetayên DAIŞ'ê hîn em kanin bêjin rast in. Belkî wek leşker mir lê wek mîjî, wek bingeh hîn li va herêmane hene. Ew jî erkek e çi hêzên koalisyona navnetewî bi alîkariya Qesedê re û operasyonê xwe dikin ku kanibin dawiyên li va şanikên ku DAIŞ'ên çi li gundewarên Dêrezorê û yan li ser sînor xort in ev kanibin aramiyakê çê bikin. Bi rastî niha ev tişt yanî bi rastî di girtina Abû Xewla de li cem hêzên Qesedê vê niha lêpirsîn vebîye. Bi qenaeta min vê lêpirsînê de gelek encamên gelek tiştan derkevin û ez bawer im vê Qesedê vî tiştî aşkere jî bike. Lê bi rastî di va bûyeran de hat bêlêkirin ku hinek bi navê Qesedê ji xwe re kar dianîn heta roja îro çi li warên bazirganî, çi warên di hebên kîptekon de, di warên sûtemeniyên ku derbasî rojavayên Feratê dibûn. Ev kesana bi rastî dixwazin bi navên yanî fitnakî mezin çêbikin, bi navê eşairan ino Qesede, hêza Qesedê li dijî eşairan şer dike. Ev dibê her kes jê hay hebe. Heta ev eşairên eşîrên ereban yanî çi ê li hemî eşîrên ereban li aliyên Dêrezorê gişkiya jî biryara xwe da Ku ev hêz, ev şerê ku dibe ne li dijî eşîrên ereban in, ev şer li dijî şanayên DAIŞ'ê ne û hinek kesên ku dixwazin fitnê çêbikin û piştgiriya wan rejîma Sûriyê û rejîma Îranê dike. Bi rastî ez bi qenaeta min piştî ev Yanî aramî were çêkirin ev kesana şanayên DAIŞ'ê û hinek alîgirên wê ê ku dixwazin tevliheviya çêbikin ev mesela biqedê, bi rastî vê gelek tişt werin çareserkirin û ew tiştên li rojavayê çemên Feratê derbasî herêmê me dibin, ez dibêm ew pirsgirêk jî pê re were çareserkirin. Bi rastî yanî ev derfetên wanî dewleta Tirk dixwaze vê derfetê ji xwe re bi kar bînê ji ber gelek tiştan. Yek tinebûna DAIŞ'ê bi rastî tinebûna projeyên Tirkan li Sûriyeyê bi giştî ye yanî. Ji vê jî hemî yanî hem pirsgirêkên wanî ê gun çêdibin rastî alîkariya Îran û Tirkiya bi hevdi re hê ev pirsgirêkê wanî gur bikin û di heman wextê de hemî Her du alî jî dixwazin ji pirsgirêkê wanî fayde bibînin. Yanî em dibînin çawa ragihandinên Tirkan yan ragihandinên çetayên girêdayên Tirkan çawa vî agirî germ dikin û li ser malperên Facebookê. Tirkiyê û û sosyal medyayê dixwazin vî agirî germ bikin bi navî ino Kurd Qesed û eşîrên Ereba li hev dixin yanî. Bi rastî ji vê jî Tirkan dixwazin hetanî dawiyê faydê ji vê bibînin. Di vê va deman de dixwazin ewna jî çawa pirsgirêk li Dêrezorê hene dixwazin pirsgirêkekê çi li herêma Mimicê yan li herêma Kobanê yan li seramserê sînorê Rojava Bakur Rojhilatên Sûriyê tiştekî wanî çêbikin lê bi rastî hêza me ewlehî çi asayîş û çi qesede hêzên me eskerî bi erkê xwe rabûn û bi û hişar in ji va pîlanên wanî ku Tirkî dixwaze di di hevkirtina avê de seyda xwe bike.